Melekil Mew hatiye riha Nuh aleyhisselam. Nuh 950 sala bes dawa dînê Rabbil Alemînê kirî. Tu dê çend sala emrî beyî. Pêxember aleyhissalatu vesselam bêjîtin emrê ummeta min şêstê bi hefteyê ye. Îlla men rahime rabbuk. Îlla keteka kêm hefteyê derbas bin. Eke sehkê pênciyê bi hefteyê axlebeta ummeta Pêxemberî aleyhissalatu vesselam wefat ken û çin. Gote Nuh, te çend sala emir biriye? Gotê 300 sala berî ez bime pêxember û 950 sala min de'wa dînê Xwedê Teala kirî û 350 sala piştî tofanê. Gotê te çi di vê dinyayê de dît? Gotê bi Xwedê min dinyayê de dît. Xaniyekê du dergeh, ez vî dergehî re biçim û dergehî dergehê dî re derkevim. Gotê a min wisa dinyayê fêm kir. A min wisa dinyayê zanî. Ya Nuh te 1300 sal emrê dibirî. Û tu yê we dibêjî. Nuh xaniyekê levenî çêkirbî. Gotê ya Nuh ma tu neşê xaniyekê cantir, tazetir çêkey? Gotê bi Xwedê eve jî gelek eke mirin dîf mirovî vebît.